Yanî gavên cidî hene ji bo ku ENKS, ji bo ku Partiya Pêşverû careke din vegere nava ENKS. Yanî ji xeynî gotinên deriyên me vekirîne û em amade ne û. Spas. Ew tişta ke aniha îro çend rol ser ragihandinê tê gotin ya ku platforma Kurdî û soz dayê û ew ê di duê mehê danûstendinê bikê em ne gelkî agadar in. Yanî tenê namen şandine. Wek mamosta Ehmed Silêman got, me ji bersiva wan da, me got Emîndariya Giştî ya Encûmenê li Qamişloyê, Partiya Pêşverû jî li Qamişloyê û dikarin wan bibînin. Lê ê me wek encûmen me berî niha jî name kişand ji Partiya Pêşverû re, aniha jî kongira me dibe nêzîk li dar keve û em amade ne yanî danûstendin Têkilî vekirina rê ji bo Partiya Pêşverû ji ber ji destpêkê dijî yanî Partiya Pêşverû ew hinekî nakokiyê gi çêbûn û ew bûn ne gelekî tiştekî mezin bû. Ewan jî rojekê bi xerabî li ser encûmenê kar nekirin, ji dijî encûmenê kar nekirine. Encûmenê jî rojekê negotî cihê wan ne di nav encûmenê de yê. Em dikarin yekser hevdû bibînin û wek heyî jî li Qamişlo kongir berî li rêk li dar keve karin dîtin nav herdu aliya çê bibin û em nizanin yanî tiştekî taybet hebe li cem Partiya Pêşverû. Yanî tu hêvî hene kek Birahîm? Her carekê yanî em dizanin yanî Partiya Pêşverû gotine em dûrî siyaseta encûmenê neçûne. Me jî wilo dîtî gi Partiya Pêşverû gerek di encûmenê de be. Lê heta niha yanî ti rûniştin yanî yekser çênebûne li ser vegerê. Li gor hinek agahiyên dest me de kek Îbrahîm, Pêşverû dibêje rêkeftineke sêqolî di navbera Pêşverû, PDKS û Partiya Yekîtî de hebûye, neçû serî ew rêkeftin. Ji ber vê yekê jî ew ji nava ENKSê derketin. Niha jî careke din daxwaz dikin ku ew rêkeftin careke din çalak bibe û careke din vegerin nava ENKSê. Çi bû ew rêkeftin? Na, em dizanin yanî rast rûniştinek çêbû û karên çêbûn, hinek danûstendin çêbûn di nav her sû partiya de lê ew rûniştin jî ne karekî cuda bû ji hundirê encûmenê. Encûmen hejmarekî ji partiya tê de heye, hejmarekî ji saziya tê de heye, hejmarek ji kesê serbixwe tê de heye û partiya pêşverû vê nadizane. Yanî nabe di hundirê encûmenê de encûmenekî di hebe û tişta derketin ne ne ev tişta sebeba sereke bû. Yanî hin tiştê di çêbûn di hundirê kongrê siya de Em bi hêvî ne ku aniha ew tişt hatibin hilanîn. Çi bû sedema sereke ku pêşverû ji nava ENKSê derkeve? Ew hinek di kongre de meseleyê dengdanê û ew hinekî bû cê pirsê. Me jî yanî gelek hewl dan ku yanî negê dereca asta derketinê de yanî. Lê Partiya Pêşverû hingî biryara xwe stend ku derkeve. Ji wê demê de hin cara seredanê yanî ji her du aliya de ji alî encûmenê de ji alî partiya pêşverû de dîtin û ew çêbûne bi piraniya partiya encûmenê re çêbûne. Heta niha jî têkiliyê hemû partiya encûmenê bi partiya pêşverû re têkilîn baş in û dirust in. Belê mesela gelek tişt têne gotin kek Ibrahîm ez werim ser Efrînê dizanî Efrîn di rojevê de niha tê gotin ku ene kesê li ser van tehdîd û gefên Tirkiye li ser Efrînê taybetî li ser Eyndeqnê mesela xelk gazinan ji ene kesê dike dibêje ene kese bêdeng e bê helwest e. Ene kese ne bêdeng e. Muhîm e ji we re ev tişta. Gelekî giring e, gelekî muhim e. Em dixwazin xelkê me, miletê me jî baş dizanibin çi xeterek li ser herêma Kurdî hebe. Nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî diyar e. Lê xelkekî di jî heye divê em Kurd dizanibin. Xelk jî dîkomenta pêşkêş dikin, hemlekî diplomasî radibin û şerekî li ser erdê dikin. Xelkek navê çel gund û bajarokî tînin, dibêjin îro YPK di van gunda de yê, ev xelkê van gunda derketine, divê ev xelkana vegerin, wê şerek çêbibe. Lê yanî ev dibe sebebek ji roja pêşî de em dibêjin, em dibêjin parastina Kurdistana Sûrî tiştekî gelekî giring e. Lê wextê gi tu di re dikevi deverek di de ji bo gi tu xelkekî razî bike, yanî îro tu bi dehhezara xortê Kurda dibe Minbic û bibe Reqa û bibe ew ji bo gi tu li dijî DAIŞ şer bike tiştekî gelekî muhim e. Lê divê tu zanibî jî Wextê tu dijminayîkê bi bi xelkekî cîranê xwe re jî çêdike ew jî tiştekî gelekî xeter e û aniha heger kesek ne Tirkiye û ne opozisyona Sûrî nêzîkî Efrîn û gundekî Efrînê jî nebe bes tenê bên wan deverê ge ne ê Kurdî ji bin destê YPKê derxin Efrîn tê fetisandin tê dorpêçkirin. Yanî ew tiştekî xeter e. Ge mere rojekê vî hesabî nake ge ez pênc sala di ber rejîmê de parastina Nubil û Zehra bikim û ez hesabê rojek wilo nekim. Lê lê kek Îbrahîm yanî nizanim çiqas qenaeta we baweriya we bi vê van hêzên çekdar tê. Ev hêzên çekdar tehdît dikin. Eşkere dibêjin mesela hedefa me ne tenê niha te belkî tu raportê de gudarî kir. Dibêjin hedefa me ne tenê Efrîn e ji Efrînê dest pê bikin em ê heta Til Koçer û hetanî Dêrikê biçin. Yanî hebûna wan li wan gundan bi serê xwe xetereke gelekî mezin e li ser Efrînê. Kak Dilbixwîn bêhtirî hezar hêzê çekdar di nav opozisyona Sûrî de hene. Ev tehdîd yanî aniha navin hatin gotin belkî belkî cara yekê jî em dibihîzin. Ne dibik cedî bin, dibik xelkek çê bibe întîqamê bike. Eyn em ji wê ditirsin. Em tirsa me ji wê yî gi xelkên derkevin întîqamê bikin. Ê me gerek em lêvegerekê li xwe bikin, em bi hev re PYD dikarîbû bi heme xelkê Sûrî re tehalufata bikê li dijî Kurdê Sûrî. Yanî ev îro dihêle gi PYD lêvegerekê li xwe bike, îtîzarekê ji miletê Kurd bike, karibe deverê Kurdî yanî çil Cizîrê be, çil Kobanê be, çil Efrînê be, seraserî Kurdistana Sûrî Çawa em dikaribin bi hev re biparêzin û em karibin têkilîn baş bi cîranê xwe re çi dewlet bin, çi opozîsyon bi çi bi em karibin xwe biparêzin. Ne tenê em em şeş sala dijmina ji xwe re çêkin, dawî jî em bêjin wa xelk me tehdîd dikin.